Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja û tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ka ev temaşevaneke me. Belê kerem ka. Kerem ka tu bi xêr hatî. Selam, nasılsın amca? Esselamu aleyküm yani selam Aleyküm tuna me bi esselamu. Belê. Aleyküm selam. Tu bi kurmancî zanê bi kurmancî. Anlamıyorum ki. Anlamıyor. Sen Kürtçe Belê. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên êşa bila xêra we be pê weşana zindî parve bikin. Belê gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Sûretê Nîsa ayeta 122 a. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wellezîne amenû ve amîlu's-salîhatî. Awanê ku îman anîna û emelê salih kirina. Ewil îman peyre emelê salih. Emelê salih çi ya? Çiqa tişta ku Xuda û pêxember gotibê qence û baş e bikin ew emelê salih e. Naxwe ê ku îman anîbin û emelê salih kiribin Rabbê alemê dibê senudxîluhum em ê pêş de Yanî roja qiyametê em ê wan têxin cennatin tecrî min tehtîhel enhar, em ê wan têxine bax û baxçene wilo ku di binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha ebeden wê heta hetayê tê de bimênin. Naxwe cennet ji kê re ye? Xwe Teala dibêje kê bikime cennetê de? Ê ku îman anîbin emelê salih kiribin. Naxwe ê ku îmanê newênê ew naçe cennetê. Îmana bi Xuda û pêxemberê wî bi kîtaba wî fêmû û wê daîmî di wa ceneta de mênin, Wa'dallahi heqqen gotina Xudê soza Xudê heq a, Wa men esdequ minallahi qîlen ma ji Xudê rasttir gotina kê diha rasttir a? Yanî gotin ji gotina Allah Teala rasttir nîna. Ê ev Quran, ev kîtab Gotina Allah Teala ye, yanî qanûna wî ye, anayasa wî ye. Gotin ji gotina Xwedê rasttir nîne. Yanî ji xeyrî Allah Teala gotinê weqa kesê dinê ê zidî qanûnê Xwedê hemû virr in, hemû derew in. Belê. Dibê zarokê me nînin, dua bike ku zarokê me çêbibin, Xwedê Teala ewladine salih înşallah bidê te jî û hemû kesê misilmanê ku Zarokê wan nîn û zaroka dixwazin. Belê gelê temaşevana ana bavê me Îbrahîm pêxember jî ew jî û pîreka xwe jî kal û pîr bûbûn emrê wa çibûne heta sedsalî jî Xwe Teala hê zarok nedabûne wa. Di sedsalî û şûn de Xwe Teala mizgîniya kurekî da bavê me Îbrahîm jî û piştre Îshaq jî Xwedê Teala jê re çêkir Îsmaîl û Îshaq. Û Zekeriya pêxember ew jî kal û pîr bûbû, hê zarokê wa çênebûbûn. Ewî jî dua kir, Xwedê Teala zarok dane wî jî, digel ku kal û pîr jî bûbû, ew jî û pîreka wî jî. Êdî gava Xwedê Teala bixwazê yê sedsalî jî bê, Xwedê Teala karê zaroka bidê wa. Mo ji Xwedê bixwazê û tedawî bibê înşellah dan destê Xwedê Teala de ya. Dibê ez jî bi rojî bûm mêvanê min hatin min rojiya xwe şikand ê baş e tişt nabê. Te niyeta xêrê kir. Te niyeta xwe lê anîbû xêr ji te re hat nivîsandin. Tu bûyî xwediyê xêra xwe dîsa. Mêvanê te hatin baş e tu ji bo mêvana tu fitrî hê çêtir a. Rojiya sunet bê û mêvanê miho werin miho rojiya xwe xira bikê înşallah hê bi xêrtir a. Deqena miho ji mêvanê xwe re karibê xizmetê bikê û mêvanê me jî Eyb nekin. Wate got tu bi rojî bê û tu dênê ber wa û xwarinê bidê wa, ava êdî dilê wa naçê de. Erê ez nizanim îlahiya bêjim. Dibê got jinik biya mêrê xwe nekê ma çawa ye? Guneha. Guana jin biya mêrê xwe nekê ew jî guneheka dibê got jin biya mêrê xwe bike tiştê qenc û baş de biya wî bikê. Tişta guneh de bila baş yani tişta xirab de. Zarokeke 13 salî ma guneh jê re tê nivîsandin an na? Ya ku balix bûbê, balix bûbê gunehî di stû de heye. Îdî li mêj û rojî û nuxmandin, keçik bê nuxmandin jê re ferz e. Ew ji xwe keça me heft salî jî bê, zaroka me heft salî jî bê divê ku em li mêj pê bidine kirin. Ji wê re ne ferz e, ji dê û bavê wê re ferz e ku emrê wê bikin bi li mêjê. Ku bûne deh salî jî ji bo wî li mêjê li waxin. Gava biya wê nekin, biya wan nekin wê li wa jî bixin. Û dibê ku zarokê we bûne deh salî cihê wa ji veqetênin. Yanî zarok deh salî û şûnda di zaroka monekê binê yek lihêfê de Cihê wa divê ku veqetandî bin. Wala ez îlahiya nizanim belê. Wala divê birayê min heye min pav çê dileyîzê û li mêj nakê mam çi bikin. Ê tê çi bikê? Tê wî terbiye bikê. Nehêla. Nehêle bileyîzê. Lêxa. Li erza wî bide. Pê de bixeyda. Telefonê jê bistêne. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboranê me. Ya tu çûyî mêvandariyê tu bi rojî bê tu dixwazî rojiya xwe bişkênî tu dixwazî neşkêne. Nexêr Hezretî Mehdî niha ne li heyatê ya. Ew jî Wê ji dê û bavekî wê biwelidê ka heta zemanî wî werê wê ji dê û bavê xwe çê bibe yanî. Belê Xwedê Teala şîfayê selametiyê bişênê dibê sê roj in serê min têşê Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê. Ew em karin yanî hal û dua bikin. Pêxemberê aleyhîsselatu weselam dibê ku devereke yekî ji wê êşa Bila destê xwe yî rastê dêne wê derê. Mesela ku da te têşê destê xwe yî rastê dêne ser wir. Serê te têşê yan dinanê te têşê ya ku dere laşê te bêşê destê xwe yî rastê dibê dêne ser wir û vê duaha bêje, Bê Bismillahî eûzû bi kelîmatillahî tammatî we qudretihî min şerrî ma ecîdu min wec'î haza û pifke wê derê û destê xwe rake. Dîse dêne ser û dîse bêje û dîsa rake û dîse dêna sê neqla wilo çê bika înşallah gava xwe teala bixwazê wê şîfayê bişênê we teala şîfayê selametê bide înşallah. Ev programa şovayir û ev çiqa dîzî fîlmiyê televîzyonê hemû rût û tazî fehş û çepel û pîs in genîna dibê ku em li wan guhdarî nekin. Belê. Divê ez jî feqîr im kefareta rojiya min got bavê min bidê ma çêdibê yan çênabê. Yaw yek ji dêl te be bidê çêdibê çima çênabê. Erê Xwedê Teala farehiyê bi ser we de bişêne înşallah. Ka em ê vê qebûl bikin yek ji me re. Merhaba amca. Merhaba ser çava ehlen ve sehlen. Ali nasılsın? Başım. Tu bi kurmancî Bir dakika zanî? amca. Geliyorum bir dakika. Hı. Nasılsınız? Başım canım Sami. Tu bi kurmancî zanî? Amca bilmiyorum ben Türkçe. Tamam. Tamam Kürtçe bilmiyorsun. E, buyurun sen nerelisin? Ankara. Tamam sağ olun. E, herhangi sormak istediğin dini sorularınız var mı? Yok. E, ben sana bir soru sorabilir miyim? Tabii. Evet. Kelime-i şehadet. Ma, söyleyebilir misin bize kelime-i şehadeti? Abi şu an müsait değilim yoksa söylerdim. Yemin ederim bak. Yani söylemek için müsait olmamız mı gerekir? Söylemek Hayır abi şu an yani şey müsait değil. Anlatamam şu an. Ee, yanlış biliyorsun. Bu kelime-i şehadeti söylemek için herhangi bir mazereti müsait olma veya olmama bir Şu an seni bu içimden konuda söyledim. aydınlat. Ee, Az bavarım bu kardeşimiz diyor ki ben kelime-i şehadeti söylemeye müsait değilim. Herhalde hayız adet dönemi, kadınların adet dönemi olan o dönemde bazı kadınlar yanlış biliyor. Diyor ki eğer kadın adetlerdeyse kelime-i şehadeti söyleyemez, öyle bir şey yoktur. Söyleyebilir. Yani kadın hayızlıysa, adet dönemindeyse yine de salavat, zikir, subhanallah, tesbih, kelime-i şehadet söyleyebilir. Sadece Kur'an-ı Kerim okuyamaz o kadar. Ha. Ev keçka gunah hatî min got ka kelîma şehadetê bêje. Got ku ez ne müseîd im. Ez bawer im qî a di heyza de bûye, di adeta de gelek pîrek jî wilo dizanin, wilo bawer kirine. Ev bawerî ke xelet e dibê ku pîrek di heyza de bê nikarî kelîma şehadetê bêje, tiştekî wilo nîne. Îdî rebenê fêhêt kir, eyb kir. Got bêje min xwest ez pê bidime fêhmkirin lê derket. Zû çû. Erê. Belê gelê temaşevana. Amalê Reşo. Rozê xweha Xetîce ji me re diyarî şandin mane te avêt. Mane te ava ser çava. Ya vêga dibê ma te çima û keçika rot û tazî te anî te pê re xeber da. Heyra em mecbûr in îslamê ji wa re bêjin. Ê go ez pê re neştexlim. Ew pê re neştexlê wê dînê xwe çawa bielmê? Wê dînê xwe çawa nasikê? Em mecbûr in îslamê jê re bêjin. Divê yekî got rojiya xwe bişkênî ma cezayê wê çiqas a? Yaw cezayê wê rojek a. Lê heger jin û mêr têkiliya cinsî bikin û rojiya xwe xira bikin, ew hingî ji xeynî wê rojê du heyva ji ser hev divê got qeza bikê. Divê ez her êvar sênîkek xwarin bi xêrê xêra xwe bela dikim û dîsa xwestekê min diayê min qebûl nabin. Yaw tu xêra xwe bika êdî qebûlkirin neqebûlkirin destê Allah Teala de ye. Divê ma sala zewacê salê zewacê çend salî yanî bila kurik û keçik çend salî bizewicin. Yaw got balix bûn û şûn de Piştî ku balix bûn kengî dilê wa zewacê bixwaze bila bizewicin yanî bila bi derengî nêxin. Zewaca bi derengî ku bû 20 25 êdî dereng e. Çiqas zû bizewicin û qasî baş e. Hevalê Umer ser çavar e ehlen we sehlen van hevalê ku ji me re diyarî şiyandin ser çavar e. Belê ê ku hediya bişêne ez qebûl dikim mala wan ava. Ji bo çi ez hediya ne ji bo xwe dixwazim. Deqene canî yayîna me têkeve keşfetê de naxwe min hediye qebûl nedikirin. Wextê ku canî yayînê de em hediya digirin em dê bila hediye newin. Êdî canî yayîn nakeve keşfetê de. Nakeve sıralemê de. Erê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Divê dayika min rehmet kiriye jê re dua bikin xwe Teala rehma xwe li wê jî û li hemû miriyê mislimanan bike înşallah. Hevalê Mardînê baş Xwedê ji te razî bê. Gotiye hevalê Baran gotiye ma next. Ma heram e an na? Belê guneh e. Hevalê Muhammed, Neam a'rif bil arabî. Divê ma keçika ku ji bajarê Qorayê bê, mo pê re bizewicê ma çawa ye? Ya keçika ku ne xwedî kîtab bê, yanî ne fillah bê, ne yehûdî bê, tu nikarê pê re bizewicê. Got baweriya wê bi Tewratê yan bi Încîlê hebê, yanî fillah bin, yehûdî bin, mo karê pê re bizewicê. Lê vanê Qorayê ez bawer nakim ku xwedî kîtab bin, yanî xwe bi Tewratê û Încîlê nagirin. Keçeke li hindî hindûyî bê yan ji dora Çînê û Japon û Qorayê wa bê, evane ji bo ku ne xwedî kîtab in bi keçê wan re tu nikarê bizewicê. Ancax bi keçê filah û yehûdiyan re tu karibê bizewicê. Belê belê. Kerem kam. Dibê ez jî her tim nexweş im û ez rojî jî digirim û ez zehf pê re eziyetê jî dibînim ma çawa ye. Xwe Teala şîfayê selametiyê ji te re bişêne înşellah. Wexta ku tu bi wê rojiya xwe re hesiz bibê Rebbê alemê gotiye ê nexweş bila rojî negirin karê negirê. Li wextê ku tu bê ez hesiz nabim ê rojiya xwe dewam ka. Yanî ku ew rojî girtin Nexweşiya te giran bike ne giran. Zêr, gustîla zêrî ji zilama re heram a. Gustîla zêr Dibe yek li mêşkê û pişta wî ya tazî bê, li mêş çênabê. Ana zilam navbera kabok û navikê go xudiya xuya bike li mêja wa çênabê. Ana gelek zilam cana Di camiya de wan dibînin li mêj dikin, êdî wextê ku çine secdê ev cihê qarîşa wan pişta wan xuya dike, ew li mêja wan nabê. Ya wa tiştekî bêjim gelî temaşevanan. Evan dewletê ku niha di dinyayê de hene qanûnê wan hemû jî qanûnê beşerî ne. Yanî qanûna Rebbil Alemîn vê kîtabê, vê şerîetê qebûl nakin. Vê anayasayê, vê Qur'ana Xwedê, vê kelamê Xwedê qebûl nakin. Wa ji xwe re qanûn û nîzam û sîstem çêkirina bi navê layîqliqê bi demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê. Û êdî evan dewleta qanûna Xwedê qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Di her dewletekê de belkî 40, 50, 60 heb partî hene. Evan partiya jî qanûna Xwedê Teala qebûl nakin. Hemû jî qanûnê layîqliq û demokrasiyê û qanûnê beşerî û hakimiyeta beşerî qebûl dikin. Hakimiyeta Xwedê qebûl nakin. Ji xwe avana hemû hemû dewlet û hemû partî zidî qanûna Allah Teala ne. Lê belê êdî avan dewleta goye dibê her partî serbest e û êdî pişt re nayê hesabê hineka hinek partiya digirin. Ev ya li gorî qanûna wan yanî çelişkiyê jevra. Ya wekî gotit bê bila her kes serbest bê. Ji xwe re partîkê derxê. Êdî peyra yek ji yekê xwertira partiya dî digirê. Ev mesele dibê niha wê partiya henê partîka wê bigirin. Hemû partî jî xeyrî îslamî ne. A partî B partî ferqa wa jê tune ye. Lê dibê wan amê filan partiya amê bigirin. Ya girtina partiya ne çareserî ye. Tu wê bigirî wê yekê dî vebê. Ê bû çî dî? Aha. Mesela va her dua çi ya? Mesela ev partiyê di va dewleta de de hemû jî xeyrî îslamî ne. Li ser erda Xwedê qanûna Xwedê qebûl nakin, qanûnê xwe têxine şûna qanûna Allah Teala de. Fehmû? Mesela wa êdî weke ku niha hinek zarok bikevine diziya erdekî baxçeyekî de bi hev re diziya malekê bikin û êdî pişt re ew diz di nav hev de yek neheqiyê li yekî bike. Ya wekî ku bi hev re dizî kirine û êdî pişt re yek neheqiyê li yekî dike. Ana pey re dibake xwediyê malê ya û dibê wela dibê vî hevalê min dibê hindik da min û zehf ji xwe re bir. Yan behra min neda min. Dibê weleyî neheq a. Yan hûn her du jî hûne neheq in ku hûn ketine diziya malê de. Haydi piştî ku we ji xwe gere we dizî nekiribane herama guneh a. Piştî ku we dizî kir ê qene êdî ewan diza dibê ku wî tiştî wekî ku hevalê hevî diziyê ne dibê ku weke hev le payê bikin. Ne ku em dibê dizî tişekî qenc e baş e. Ez ê ornekê tênim. Êdî van partiya hemû jî qanûna Xwedê qebûl nakin. Zidî qanûna Xwedê ne û êdî pişt re partîkek yek karê bi yekê wê ya dî digirê. Ev ya tiştekî li gorî wan çelişkî ye yanî. Fêm bûn gelê temaşevanan. Di bêvanê nîşanî, kurik û keçik nîşaniyê hevdû na destê xwe bidine hev bi hevdû re bigerin ma çawa ye? Heram e guneh e. Bê nîgah heram e. Belê hevalê Umer. Hewiya xeswata Hewiya xeswata yanî jinbava pîreka te Çê nabê ku tu bikê xeswa ji xwe re. Yaw her du dibine xweyê hev. Keça te yanî keça her du hewiya xweyê hev in. Tu nikarê bi du xweha re bizewicê. Ancak tu wê berdê û herê keça dî re bizewicê. Erê. Lê keça wê ji mêrekî dî hebê. Keça jinbava Pîreka te. Keça wê ji mêrekî dî hebê dikare pê re bizewicê. Fêm bû? Ya Divê me ser Quranê me sond xwariye û peyra sonda xwe bişkênin gunehekî mezin e. Ya ne meaşê îmama tenê ê hemû memûrê dewletê ji kerxanê tê, ji ji terefê Milî Piyango, ji qumarê, ji îçkiyê û ji deverê heram tê yanî hemû weke hev in. Ev krîpto para heram in, guneh in. Hevalê Mêrdînê Xwedê ji te razî bê. Ya zewaca zilamekî misliman heta bi çar pîrekarê jî caiz e. Lê belê ku du jin sê jin anîn divê ku edaletê navbera wan de bikê. Divê yekî ku pora xwe boyax bike ma li mêj tê de çêdibe yan çênabê. Erê li mêj çêdibe ne ku li mêj çênabê lê boyaxa reş guneh e ji zilama re jî ji pîreka re jî. Hevalê Feyyaz gotiye ka min têxe weşana zindî de. Heyra ku hezar taqîpçiyê te nebê tu nikarî têkevê canlı yayînê de. Yekê gotiye ez komûnîst im ma komûnîstî guneh e an na? Çawa ne guneh e? Qanûna beşerî, qanûnê ku însana çêkiribin. Qanûna Rebbil Alemîn qebûl nake, qanûnê xwe têxine şûna qanûna Xwedê de, layîqliq bê, demokrasî bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê. Evana qanûnê ziddê qanûnê Xwedê ne. Quralê wan ziddê qanûna Xwedê Teala ye. Fêm bû? Tu li ser erda Xwedê, tu ava Xwedê divexwî, tu team û fêkiyê Xwedê dixwî. Tu bi nîmetê Xwedê çavê ku Xwedê daye te, bi devê ku Xwedê daye te, wan nîmeta tu ji xwe re dişixulînî û tu bê qanûna wî qebûl nakim ez ê qanûna însanekî ya komûnîzmî kê çêkiriye însanekî çêkiriye. Ew însanê ku komûnîstî derxist mir û çû. Tu wî dikey îlah ji xwe re. Tu qanûna wî ser qanûna Xwedê re digirî. Ew însanê weke te ku mir û çû 100 sal berê Lenîn, Mao mirin, komûnîzmî derxistin mirin çûn. Tu wan însanê weke xwe tu dikey îlah û Reb ji xwe re. Tu qanûna wa tu qebûl bikey û tu qanûna Rebbê alemê tu qebûl nekey. Ê siba tê bimirê tê herê huzûra Xwedê. Xwedê Teala vê tê bê te ew kes te kire şirîkê min. Te qanûna wî te kire şûna qanûna min de. Te ser qanûna min re girt. Heram e guneh e. Tewbe bike. Tewbe bike û kelîma şehadetê bêne û ji bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nakim û Muhammed Resulê wî ya. Ya gelek cara di va TikToka de jin û mêr hereket ne wilo pîs û fehş dikin. Yanî xwe û birayê hebin di malbatê de jin û mêr in, bab û diya xwe ne ez ji te re bêjim. Bav û keça û keç û dê û welhas û kur û bav û kur û dê ya vîdeo ne wilo fehş û çepel çêdikin. Sirrê mala xwe hemîkî derdixine derve. Belê. Sirrê mala xwe hemîkî derdixine derve. Ez zaf tişekî pîs a. Evî hevalê ha ku gul ji me re şandin, Xwedê ji te razî bê. Divê bavê min maaşê min distênê bê izina wî ez hinekî ji xwe re jê bistênim ma çawa ye? Ne guneha maaş maaşê te ye heqê te ye. Ya hevalê Feyyaz te gotiye min têxe weşana zindî de heyra de ka kamerayê ji min re bişêne. 1000 takîpçiyê te nîne çênabê. Tu nikarî werî. Ez nikarim te têxime weşana zindî de. Ez mana xewna nizanim hevalê Mêrdînî. Belê gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin û me taqîb bikin me bişopênin. Yekî nexweş bê ma karê rojî bigirê an na. Ya însanê nexweş karê rojî negirê. Piştî ku rehet bû ew ê rojiya xwe bigirê. Yekî gotiye ma tu kîjan partiyê digirê? Ez yek partiyê jî nagirim. Çima? Lewra yek partî jî qanûna Xwedê qebûl nake. Partiyê ku hene hemû jî layîqliq in, demokrasî ne, komûnîzm û sosyalîzm in. Qanûna Xwedê qebûl nakin, hakimiyeta Xwedê qebûl nakin, hakimiyeta însana qebûl dikin. Yonetimê ji Xwedê disteynin didine Xwedê. Ê ji bo ku ew partiya Xwedê qebûl, qanûna Xwedê qebûl nakin, ez jî wan qebûl nakim, ez terefdariya yek partiyê jî nakim. Fêm bû? Ev dewletê ku hene qanûnê wa xeyrî îslamî ne, partiyê di wan de jî xeyrî îslamî ne. Hemû partî weke hev in. Ez terefdariya yek partiyê jî nakim. Ji bo ku ew partî qanûna Xwedê qebûl nakin, ez jî wan qebûl nakim. Ji Misêbînê hevalê Ferhad Seçalan. Belê hevalê Şîrîn gotiye ma tu Şêx Mota nas dikî yan na? Belê em nas dikin. Wala ez mana xewna nizanim, ji min nepirsin. Dibê jin diçine di govendê û reqsê ma ne guneha. Zilam jî herin guneha û pîrek jî herin guneha. Dibê ku zilam deverekê bireqsin, pîrek ji xwe re deverekê hevdu nebînin. Dibê baweriya wa bi Xwedê heye ya bawerkirina muşrikên Mekkehê jî bi Xwedê hebû. Bawerkirin bi hebûna Xwedê tenê qebûl nabe. Tamam dibê Xuda heye lê şirîka ji Xwedê re çêdikin. Yanî qanûna Xwedê qebûl nakin, qanûnê xwe yî beşerî anayasayê xwe ser anayasa Xwedê re digirin. Qanûnê xwe layîqlik û demokrasî komunîzm hakimiyeta milet ser hakimiyeta Xwedê re digirin. Hakimiyetê ji Xwedê disteynin didine milet. Ava di vir de êdî ji rê derdikevin. Hevalê Berat gotiye ma tu bi kîjan terîqetê ve girêdayî? Ez bi yek terîqetê ve jî girêdayî nînim. Ez ne girêdayî bi ti cemaet, partî, orgut û dewlet. Partî, cemaet, orgut, dewlet. Eleqa min bi yekî ji wa ve jî nîne. Heval Xêra xwe me taqî bikin me bişopênin bila xêra we bê. Dibê hevalê Yusuf gotiye ma yek xwe ser hemû kesî re bibînê xwe ji we aqiltir û zanetir û çêtir bibînê ma çawa ya. Guneha. Roja înê bi tenê rojîgirtin mekruh a. Ne heram a lê mekruh a. Mo negire çêtir a. Erê got zilam û pîrek bi tenê bireqsin ne guneh a. Guneh nîne hevalê Kenan. Lê ew kilamê fehş jî dibê got newne gotin ha. Hevaleyekî gotiya belê dest bidine Quranê ser navê Quranê sond bixwin û sonda xwe xira bikin guneh e yanî. Gunehekî mezin e. Ê dibê ku sond xwarin ku sonda xwe şikandin dibê ku kefaretê sonda xwe bidin. Kefaretê sondê çi ye? Yan wê sê roja rojî bigirin yan wê deh feqîra bi cil bikin yan deh feqîra herekê 25 milyon 30 milyon pere bidine wan. Dibê zarok ji dayika xwe re bûne neyar û xeber me berê pîst ji diya xwe re dibêjin. Ya wextê ku ev zarok li gorî edeb û terbiya îslamê mezin nebin ê ji xwe wê xebera bikin. Xatirê dê û bavê xwe nagirin. Ya ji bo zewacê nivişt feyda wan nîna. Yanî tê niviştê çêke ji bo zewacê wê çi bê yanî tu fêdê nadê ta. Zina çima heram a? Ji bo ku Rabbê alemê gotiye neke, xwe jê dûr bike. Tişta ku Rabbê alemê yasax kir bû heram bû guneh. Hevalê Ridwan ser çavare ehlen ve sehlen ji bo wî diyare te jî mala tava Xwedê ji te razî bê. Gotiye ma bi şort mo bigerê çawa ye. Ya zilam navbera kabokê û navikê ser kabokê re ser çokê re rût û tazî bikê heram e guneh e. Ev hevalê Apo gotiye bi deh rojin pirsekê ji te dikim tu cewabê nadê. Ê ka nayê bîra min ka dîsa pirsa xwe bika. Hevalê Apo 47 Apo 47 pirsa xwe bêje. Ez dibê bi deh rojin pirsekê ji te dikim tu cewab nadê. Ka bipirse dîsa. Ji Kerboranê aleykum selam secan. Ya qola em hûne bixwê çêtir a. Divê ma pey îmama min ho karê mêj bike an na. Ya îmamê got qenaata te li ser rûnê li pey mêj bike. Qenaata te li ser nenûrê mêj neka. Nexêr siba rojî girtin nîna. Ez 40 salî me gelê temaşevan. Xêratî. De ka rabe ser xwe. Rabe. Rabe ser xwe. Ama ku mêvanê min ho werê. Ma ewil min hoyê gêrkirî bê dirêjkirî bê gava mêvan hat min hoyê ji ber ve rabê. Tu bi xêr hatî. Ew ew werê werê. Aleykum. Erê. Doğrî. Belê Ramazan. Tu ji ku dê bûyî Ramazan? Cara dî jî te got min ji bîra kir. Ez gerbe kirim. Ha ser çava ehlen wesahlen hevalê Ramazan. Çavê te neyşi. Belê. Carna zanê Dünya te hevalê dünya te bi xêr be. Belê Xwedê ji te razî bê. Carna Cimla me zanê ana go em di do canlı yayınê bi hev re çêdikin dengê me kêm dibe. Îdî lomanê ez zehf mêvana nagirim. Erê. Doğrî. Noleyim ez tim te digirim ya. Yani ez tim te digirim bela wî ez davetê davim yani kêfxweş dim welim tim te dibîne. Erê Xwedê ji te Yani razî tu bê. weza ber dide tu di qelpê îsîn îstan yumuşamiş dibi yani. Tu mersa îro nasihata dide pir rind e. Mersa her kes nika vir da wî hevmîna te nasihata bide. Belê. Heqa îsîn heqa îsan kî binê çerçefakê ya top kî yani her kes harca wî nine. Belê belê. Ev yekî gotiya jin û mêr em tev de bi hev re zilameke pîreke ku li ba me dişixulin wan bi hev re di mixanîkî de dimênin ma çawa ya? Ya vêga zilam û pîrek bi hev re di nav hev de bixebitin, bişixulin, diyalog bi hev re çêdibe, bi hev dû dibînin, bi hev dû re xeber din, heram e, guneh e. Û ji xwe pîrekê niha qiyafetê wa jî ne li gorî îslamê ya. Wê xwe maqyaj kin, xwe xweşik kin, wa cilê teng û kin û nizam çawa gînik çiplaq wê li xwe bikin, Heram e guneh bi hev re wilo bişixulin. Erê. Doğrî. Wê Qonya digin te ey mîna te yî wellehî. Yani cahiliyet zamanı ya. Erê wala. Xwedê sonya me xêrê bînî inşallah. Pîreke bi hemle nikarê rabûkirîn mêşkê ma rûniştîn mêş bikê li mêja wê çêdibê an çênabê. Ya wexta ku pîrek nikaribê Ji ber hemlê xwe nikaribe ji piya li mêj bike bila rûniştî bike. Çêdibe rûniştî çêdibe. Erê. Doğrî. Xwedê gotî tu kane bi çava jî nimê bik. En kötü ihtimal bi çava. Belê rast e. Yani imkan hev iman hepsi imkan jî heye. Belê rast e. Evî hevalê gotibû ev 10 roj in pirsekê ji te dikim tu bersiv nadê. Heval em li benda pirsa te ne. Em li benda te ne û tu pirsa xwe naşênê. Heval pirsa Doğrî. xwe binivîsêne. Doğrî. Ha. Divê ê qedrolî çima li pey vanê ne bi qedrolîn mêj nakin. Ê ne qedrolî çima li pey ê qedrolîn mêj nakin. Ê nizanim îdî here ji wa pirsa. Ya sorna wan. Ya sorna wan. Here ji wa bipirsa ma ez çi zanim yanî. Doğrî. Tu çi îşî dikê Ramazan? Wala şivantiyê dikim. A baş e baş e şivantî qence wala. Baş e wala. Na wala şivantiyê dikim yani. Zaf e zaf qence. Yani peygamber mesleği yani. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten keşfetimiz kapalıdır. Dini paylaşımlar atıyoruz. Ön plana çıkmıyor. Bilginiz olsun yani. Erê erê belê. Ê de baş e hevalê Ramazan got pirsê te nebin naxwe em li vê derê xatira bixwazin. Ser çavar re ser serar re te hatibû. Cenab xwe bi xatirê te û Xwedê rehetiyê bide. Na na Xwedê ji xêra te qebûl bike. Kînga bavêjim tu min gerî çekmiş nake. Xwedê xêra te qebûl bike. Yani Xwedê îşê te rast bîne. İnşallah daha da şerefê daha da huzûra mezin bide te. Ji te jî razî be, emanetî Xwedê be, Xwedê îşê we rast bîne. Çavê te neyş. Ji te jî razî be, cimla me razî be. İnşallah. Hüseyna Fatma Nur Fatma Nur Kerem ka pirsa aleyk selamu aleykum aleykum selam pirsa xwe binivîsêne em li benda pirsa te ne. Gelî temaşevana ya ez hemû pirsa dixwînim ya ku ber çavê min keve dixwînim. Dibê em ereba xwe bi deyn bidin ma çawa ye? Belê dikarê bi deyn bidê. Niha ev ereba min 50 milyarî ye. Ez dime ta heta salekê bi 100 milyarî û bi teqsîta. Çê dibê yanî. Ax, ax Seyda, ax. Yekî gotî ax Seyda. Mesaja te li vê derê qut bûye, dibê berê min mêj dikin. Dibê berê min mêj dikir, Quran dixwend, êdî li wê derê mesaja te qut bû. Dewama mesajê nîne. Ya Hezretî Mehdî wê werê, lê kengî wê were ew Xwedê zanê. Wêdî niha nizanim Quranê bixwînim an nakim. Ya çima tu nimêj nakê? Çima tu Quranê naxwînî? Xwe bielmêne, dewam bike. Yani nimêja xwe tu mecbûrî bikê. Evê hevalê ha mêzena partiyê dewletê go xeyrî îslamî bin. Tu çi partiyê çêkê tu wir de nikarî îslamê re xizmetê bikê. Lewra ew dewleta layiqliq û demokrasiyê sînorek ji te re daniye, çizgiyek daniye. Tu ji wê çizgiyê derbas bikê qîma xwe ji te re nayênê. Fêmû? Gelê temaşe min va melayê Eşayê bang da, em ê çine li mêja Eşayê bikin bi xatirê we mala we tev de ava bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.